Sereray cêbecêkirin û gihandina çendîn projên xizmetguzarî li devera Amêdiyê, lê hawlatiyên vê deverê dene diyarkirin ku ciyawaz digel qezayên dî wek pêtivî xizmetguzariyên tendirustî bû nehatîne dabînkirin. Ji ber hindê hawlatî dixwazin Hikûmeta Herêma Kurdistanê zêdetir giringiyê bi kertê tendirustiyê vê deverê bidet da ku tûşî arîşeyan nebin, ji ber wek ew dene xuyakirin ku çendîn caran tûşî arîşeyên tendirustî bûyne. Û nisbet tendirustiya Omêdiyê, misteşfa Omêdiyê ala ser beyn û projeya ku me dana wê Omêdiyê misteşfaya ku mezin ava kin. Îşqeloyê piştî hingê ew projeyê komil neî neçêkir. Got û neçêkir. Nisbet tendirustiyê minteqa me qada Omêdiyê ji qaza Zoxo mastire, şiya Okrê mastire, meselen Şêrodizê, Dêrelûkê ev e xirê ser Omêdiyê. Hemû meselen serêkî bêjin re'sen hate Omêdiyê. Û nisbet tendurist Omêdiyê Dixtor, mesela dixtorek me heye batinî bi tenê bes dixtorek. Nisbet dixtorek tenê têra omîdiyê naket. Xwedanê qeza omîdiya ji mijmeta meztirîn qeza ya ji parêzgeha Duhokê ji li alê cografî ve heta ji alê jimara kinciya ve jî lê ji layê tenduristî ve em nabînin nehatiye kirin. Yê hatiye kirin bes wekû pêtivî nehatiye kirin. Bo çî? Çimku devereka berfireh e û devereka çûyî ye. Yanî heta ku hewlêt rêveberiya giştî jî weke em bînin gelek hewl û mihûl bes wekû hikûmet wekû eşên bêjim wekû wezaret weke em bînîn yanî gelek hewl têne kirin ji lê rêveberiyê ve jî û gelek ciha ve jî bes dîtina min gelek kêmasiyê tên û û ev kêmasiye jî kêmasiyet yê Ez şên bêjim hikûmet şêtim gelek bo hikûmetê tiştekê gelekî kêm e bes bo xelkê me tiştekê mezin e. Ji layê xwe ve jî Rêveberê Saxlamiya Amêdiyê dede diyarkirin, sereray gihandin û cêbecêkirina çend projên xizmetguzarî lê wek pêdivî giringî bi kertê tendirustî nehatiye dan û diyar kir ku hewl didin bi rêyên peywendîdar zêdetir xizmet bihêt kirin. Bi rastî kertê tendirustî li qeza Amêdiyê Ta wî radê ku heza me lê bîtin werar nekiriye. Bes şûlê di baş jî tatîne kirin. Yanî me bila bêjin projeyê di baş jî tatîne encamdan. Wekî tewfîrkirina cîhaza, avakirina bînayeta bo nojdara hem bo bingehên tenduristî yekê di 122. Lê pireya min di berî wextî de wek pêtivî kar bo qeza Amêdî nehatiye kirin. Lê li va çend salê di borî şûlê baş jî hatiye kirin. Lê heke berawird bike gel Duhokê, gel Zaxo, gel Akirê, bît hindek mustelzematê dî yan hindek ecîze û pêtiviyatê dî me hebin. Tanûke ji ber vê qeyrana dariya û ser herêmê de hatiye xwarê neşiyayne wek pêtivî ewa amîra dest bi cê bikeyn an dest xwe ve bînîn. Li sinûrê qeza Amêdiyê du nexweşxane û 24 bingehên tenduristî lê hene, lê pêtiviyên tenduristiyên hawlatiyan nahên pirkirin, ji ber hindê daxwaza zêdetir xizmetguzariyên tenduristî dikin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.